Gelek wext pê neçû piştî Eva Seeger ji dayik bû, ekzîma li ser leşê wê diyar bûy. Me pêkol kir ku vê ekzîmayê çare bikeyn. Lê ji nişkê ve bo wê gelek hesasiyet ji xwarinê çêbûn. Di wî demî de ew 18 heyv bû. Nêzîkî sêka nexweşên ekzîmayê pirsgirêka hesasiya xwarinê jî heye. Dr. Donald Leong peywendî navbera ekzîma û hesasiya xwarinên Navenda Niştîmaniya Saxlemiya Cîhan xwandibû ku nexweşxana lêkolînaye li Denver li wîlayeta Colorado. Ew dibêjît ku peywendiyek di navbera ekzîma û hesasiya xwarinê û bêhntengiyê de ya hey. Çermê wan mirovan pir ketinê û hişk e. Ev dibîte eger ku tiştên dibin sedema hesasiyê di jîngehê de biçin nav de. Di wextekî de Heather Carson çi caran wisa bawer nekir ku dê li rojekê keça wê şêt di rojeka germa havînê de yariyan ket. Ji ber Lucyê ekzîmayeka gelek dijwar hebû. Pîstê wê diselxî heta ku xwîn jê dihat. Lêkolîn wisa diyar dikin ku ya giring ew e ekzîma her ji zî bihête çareserkirin. Tiştê ku li ser me em bikîn ew e em cardî betena serçermî ava bikîn. Doktor Donald Leong pêşniyar diket ku zarok 20 xulekan di nav ava tênşîr de bihête şîştin û piştî hingê bi mirhemê li çermê leşê wî bidin. Herçend ev zaroke bi hîç curekî hejê naket. Ew ê bibe sedema çêkirina filmekî ji avê. Paşî eger madekî dijî nihiştinê bêxî ser, wî çaxî dê rêya şehgirtinê ji helimbûnê girîtin. Destgurk dê wel zarokî ken ku xwe nexorînît û girêdana serê zarokî dê hêlît ku mirhem pê ve bimînît. Pişta pên wî û nîşkên wî hişk bûn û selixîn û ew ê çi nimayînê di çêbin piştî ku ew ê heftiyekê em vê çareseriyê bikar tînin. Kes nizanît ka egera çêbûna ekzîma çi ye. Vekoler kar dikin bû peydakirina rêkekê bû vekolîna li ser hemî parçên leşî. Ka ew çi ne dibine egerê lawazbûna çermî û çareserkirina zarokan berî ku tûşî ekzîma bibin.